Silav û dem baş bînerên Şar Press. Helbete evro roja alayê Kurdistanê li bajêrê Duhokê ji wekû hemû bajêrên dîn Herêma Kurdistanê çendîn çalakî birêve çûn û alayê pîrozê Kurdistanê li dam û dezgehên mîrî û hizbî hatine bilindkirin. Me divêt bizanîn ka ew cûre çalakiye çi bûn. Kargêrê dezgahê giştiyê parastina alayê Herêma Kurdistanê mamosta Omer Ertîsî dê digel min de bîtin. Belê mamosta ev demê te baş bîtin, ev roje li we pîroz bîtin. Bû me diyar bikey şîwekê giştî ehwe çi çalakî kirin ev rûke el Duhokê. Ev demê we baş bîtin. Ev roje hevdey 12 sal roje dama Alayê pîroz dê Kurdistanê ye li hemî dayike şehîda û pêşmergeyên qehreman û xanewadê cîn û sayd û enfalkiriya ku ev e berhemê xwîna milyoneha evane ye em evro azad û aram di vê Kurdistanê de şên ya da evê alayê pîroz bikeyn. Evro li seramser parêzgeha Duhokê li nahiya û komalgeh û hemî qutabxana û fermangehê hikûmî û hizbî û heta yê kompaniya û hemiya alayê pîrozê Kurdistanê bilind heldaye. Çalakî her êkî ji devxwe çalakî çalakiyê sertaserî nebûne. Cenabê parêzgarê Duhokê li Bederê avahiyê parêzgarê parêzgeha Duhokê çalakiya xwe birêve biriye û û yê qaymiqamiyê li qaymiqamiyê û berpirsê leqê û malbenda û hemî layenê siyasî çalakiyên xwe birêve birine û taybetî vê gavê ev rû silkê perwerdê de me beşdarî di gelek qutabxana de kiriye û ew jî çalakiyê wan hemî bi kêşana nexşê Kurdistana mezin û û bi şêwê alayê pîrozê Kurdistanê hatiye dirustkirin. Ev sale me sertaserî êk çalakiya muhedded nebû destnîşankirî ku her sal me li Berkerê Barzanî saxt kireve. Demê me ew saxt kireve hindek çalakî dî lewaneye zeîf diyar biban. Lew me ev sale me hêla em hevalê xwe dabeş keyn ser hemî qutabxane û peymangeha û ev cihê min berî nike amaje pê kirî. Li wêrê me beşdarî çalakiyê twa da kir. Bi rastî jî çalakiyê twa cihê destxweşiyê ne û cihê dest qutanê ne û rêzgirtinê ne. Merema me wek Dezgahê Giştî yê Parastina Alaya Kurdistanê jî eve ye. Ev roje, roja 2007 ev roje me sax kiriye ve û piştî 2009 me wajo biriye Perlemanê Kurdistanê û heta Perlemanê Kurdistanê deng serday. Jimara desta ev roje hate saxkirin li dev hawlatiyê Herêma Kurdistanê. Lê vêrê bi xweşbextî vê gavê em berê xwe bideynê hemî malek jî alayê pîrozê Kurdistanê ser banê xwe bilind heldeyn. Em bêj me em geştê armanca xwe nexêrişte em negeştin armanca me. Armanca me ew e ji bilî heldanê pîroz bilindkirin û ragirtina wî ye. Pîroz bilindkirin û ragirtina wî ye demê tu bizanî evî alayê dê çawa heldey, çepê wî, rastê wî, sorê wî, keskê wî, rengê wî 40 serî ye, 40 binî ye û ev ew êkiyat wî jî demê ev ala ji rengê tu ji kar dikevin ew rêveberî yan ew kes bi xwe hest pê mesuliyetê biketin evî alayê biguhorîtin ya dî ji vê bo me giringtir em bişên parêzîn evî alê. Parastina alay serbanê dam û dezgahekî hikûmî û hizbî ne ew e berdewam alayê te yê paqij bîtin lê di bin wî baregayî ve tu çi xizmetê bo vî alayî û evî miletî nekî evê dikevine jêr evî alayî de. Vê gavê em li ser wê şol dikin ku ew bişên xizmetê bibikin eger her çi nebîtin bermakî di xwe dayra xwe nehavêne ser vî şari'î pîs nekin eve jî xizmetkirine ji bo alayê pîrozê Kurdistanê û bo xwîna wa milyoneha kesayê xwîna xwe qurbanî evê axê kirî. Zor spas. Spas. Gel me de bûy. Belê wekû mêvanê me jî amaje pê kirî ku helbete li bajêrê Duhokê jî gelek çalakî bi taybetî jî li kertê perwerdê bi helkefta roja alayê Kurdistanê hatine encamdan.